Diyar xebat xweş dema te xweş be. Diyar rastî jî em dixwazin nas bikin yanî destpêkê em dibêjin tu li ber rokê bû tu mêvanê xwe ji ber van meşa me nekarîbû em werin ba te heta mijara dawî lêbûrîna xwe em dixwazin. Lê em dixwazin diyar balê em bikişînin ser xizmetguzariya bajarê Dêrikê li wê dekê di çi astê de ye, gilî û gazinên şêniyan çawa ne, ji bo belediyê yan jî ji bo şaredariyê çi dibêjin, kerem bik weşan li ba te yî. Bila rast dem baş te re hemû temaşvanên Ronahî TV re. Ji xwe rast berî ku ez behsa projeyên şaredarî bikim û gilî gazinên milet bikim, qusûra te efû yanî ji bo fermîkirina Yekîneyê Parastina Jin YPJ di Sûriya nuh de çi erk bikeve ser mirê me em hazir û amade ne da ku cihê xwe di Sûriya nuh de bigire û fermîkirina wê were parastin. Rastî jî a rast weke projeyên şaredariya gela bajarê Dêrikê helbet yanî ya ku dihêle bajar xemla bajar bide xuyakirin, xeml û xêza bajêr bide nîşandin û bajarê Dêrikê ku weke bajarê herî paqij li Rojavayê Kurdistanê de tê xuyakirin helbet ev erke li ser milê şaredariya gela bajarê Dêrikê. Yanî şaredarî 24 saet di nava lev û tevgerê de ye. Her werzê salê çi zivistan bê çi havîn bê rastî li ber sermê û germê şaredarî karekî kar û xebatekî pir mezin dide meşandin heta ku ev bajar bi vî rengî hatiye xuyakirin wek ku bajarê Dêrikê her kes behsê dike ku bajarê xweş e, bajarê bi xeml û xêza xwe tê naskirin û bajarê bi paqijiya xwe tê naskirin. Rastî jî ev jî ji bo kedekî piştî kedekî mezin hatiye, kedekî ku şaredare gel a bajarê Dêrikê dide meşandin wek ku me jî anî ser ziman her werzê salê de li ber sermê û li ber germê a rast. Rastî jî şaredare gel a bajarê Dêrikê niha gelê projeyên wan hene bê ku helbete jî behsê kir rastî gilî û guhazinên milet hene yanî helbet çi sazî bê da ku çi saziya ku kar û xebatê bide meşandin helbet dê başî wî jî hebin û weke gotî kêmasî wî jî hebin. Lê rastî kêmasî milet jî gelek li ser şaredarî hene dibêjin gelek şareê me hene heta niha çima nehatine ziftkirin gelek rî me xirabîne gelek şareê me şeva dew tê de nehatiye dayîn heta niha reş maye. Lewre enî gazinên bi vî rengî jî milet li ser şaredarî hene em ê bersiva va pirsan, bersiva va gazindan ji hevserokê şaredara gel a bajarê Dêrikê birêz Mahir Omer em ê nas bikin. Heval Mahir hege tu kerem kî vi derê dema we baş be. Enî hûn wek hevserokatiya şaredariya bajarê Dêrikê hûn çi bersivê didin ava gazinên miletî ku li ser we hene? Wek ku niha gelek rê hene heta niha nehatine ziftkirin, nehatine serrastkirin. Weke riya zihêriyê bi dehan telefon ji me re tê, ev riya zihêriyê çima nayê çêkirin? Çi kêmasiyên şaredariyê hene? Çi em bêjin kelem li ber şaredarî hene heta ku va riya çênakin? Yanî pirsa yekemîn wîn çi bersivê didin va gazinên miletî ku li ser şaredere gera bajar Dêrikê hene? Destpêkê dema we xweş bê û cejna hemû gelê me pîroz bê. Ji xwe te dît wek şaredariyê bajarê gel ya Dêrikê projeyê me ser çar merhela tê qesimandin. Ji xwe wek te anî ser ziman meseletê paqijiyê timî berdewam e di kolana de, di hedîqa de, di nîva sûkê de ew timî berdewam e nayê sekinandin. Di keleka wê de jî te dît meseletê înara. Projenê me çûne serî, mesela bêjin proja Seda Dêrikê hat înarekirin bi dawî bû. Proja taxa Zorava ew jî hat înarekirin, hat dawîkirin. Di keleka wê de jî te dît meseletê ziftê ye. Demeka wê heye gereke di germayî de bê. Niha ji xwe îro, îro jî niha me dest bi ziftê kiriye. Destpêk em ê bi taxa Zorava me dest pê bikin. Meseletê ziftê îro şirket hat me eqda xwe weqandiye em îro dest pê dikin. Kolanê xwe miserrast dikin, teswiye dikin. Him milek tê qeşerandin, him milek şar'ê reîsî hene em ê zift bikin û keleka wê de jî kolanê fir'î hene û em bêjin beşê sêya jî çi koncalê hatîn çêkirin. Em ê wê jî xilas bikin. Em bibêjin meseletê terqîata. Ew jî fêteka wê gelek mezin me belî kiriye ku em wa jî xilas bikin. Esasî niha şar'ê me ne me hedef girtin. Di keleka wê de jî înara şar'a ye. Di keleka wê de jî meselen em bêjin meseletê buniya tehtiyê serf sihî heye. Ew jî di projeyê de ne. Giştî niha projeyê me esasî ev in. Yek dî jî herî esasî em dibînin meseletê çêkirina qada ye. Te dît meseletê qeza tê kirin, çarkoşe ne, cade ne hene, çarkoşe ne ji bo tenzîma trafîkê were kirin. Yek jê mesela bêjin pêşiya Dêrkê, medxela Dêrkê aliyê garajê, niha em qadekî wê dê hazirî wê dikin, keşfê xwe me derxistine ku em dest qada wê dê bikin. Belê, yani niha rastî ji me ewla wê de jî anî ser ziman, riya herî sereke ku milet gelekî behsê dike, gelekî gilî û gazin sê hene ew riya zehêrî ye. Çendî salan e rê ji temamî mirov dikare bêje ji xizmetê derketiye. Yanî rastî jî me jî bi çava dîtine. Ev rê çima hate xirakirin û çima heta niha nehatine sererastkirin yanî wek me gotî çi kelem li pîçiya we hene? Rastî ew rêya zêhriyê ew şirketa Şîmal pêk dirabê. Projeyê wan e û ji xwe belkî niha wê jî hûn çûne ser rê niha dest pê kirine. Yê bi dawî bikin niha projeya xwe yê bine serî înşallah. Wekî dî yanî wek şaredara gel wek te niha gelek proje te behsê dikirî dema borî de wîn lê dixebitîn gelek proje çûne serî niha jî gelek proje wîn kar dikin da ku hewl bidin demekî nêz de bi dawî bikin. Weke plansaziya şaredariyê di va çend mehê pîşa me de berî serê salê çi proje li pîşiya we hene wîn kar bikin yan jî wîn bibin serî? Rastî tiştê em bêjin yê esasî meseletê ziftê ye. Ji ber ku barana hatî îsal gelek rê bi xwe re xira kirin. Hedefa me esasî îro me dest pê kir meseletê ziftê ne. Em bêjin ser çar merhele ye. Înare ye, zift e, serf sehî ye û çêkirina qada tenzîma trafîkê di vî bajarî de ye. Û him jî lewhatê elanî ne. Ji bo meseteyê gelek miletê me ji derve tên Dêrikê dixwazin derbasî Endî werê bin, Çemşere, Siwîdiyê bin. Ew jî lewhatê elanî tê çêkirin. Ji bo tarîfa wa cîhal kîlometrê xwe, mesafetê xwe û îşaretê xwe li ku derê ne. Belê, herî dawî de peyama we ji bo gelê herêmê çi ye? Rastî peyama me ji bo gelê me rastî her serkeftina her projeyê bi arîkariya gel e. Timî gelê me me re arîkar e li pişta me. Em bi hêvî ne jî projeyê ku em dest pê bikin mesela em mînake bêjin milê ziftê hinekî zehmetiya em dikişînin milê telîmatê ku tê ji alî şaredariyê tê kirin. Em bi hêvî ne ku gelê me dîsa me re arîkar bê. Çi telîmatê muweqet ji alî şaredariyê ve hatin kirin, çi kolanê em çê bikin me re arîkar bin. Em zehmetiya nekişînin ew kolan jî bi saxlemî derbas bê milê ziftê de. Gelek spas. Spas xweş. Ser çav. Belê Aras weko Hevserokê Şaredara Gela Bajarê Dêrikê Birêz Mahar Omar jî rastî bi kurt û kêmancî behsa projeyê xwe kirin, behsa kêmasiyê xwe kirin, behsa plansaziya xwe kirin di vên demên dawî de va çermehê derbas bûyî piştî ku şerên ji piştî ku şerê Şêx Mesûd Eşrefî heta bi ber bi Dêra Zûrê Reqayê ve em rastî jî behsa di wê demê kir heta Ku niha eva heyva pênca şeşan em tê dane rastî behsa projeyê xwe kirin çi dane destpêkirin çi bi dawî kirine plansaziya wan di demê pêş de çi her wekî serokê beledî rastî jî ew ê peyamê dide ku çi proje herî serî divê ku bi alîkariya gel bê bê alîkariya gel rastî projeyê me bi ser nakeve lewra rastî jî bang li gelên herêmî jî dike ku bi herdem bi şaredarî re herman alîkar û bi şaredarî re alîkar bibin da ku projeyê wan bi awayekî serkeftî li bajarê Dêrikê derbas bibe. Rastî jî Aras gelek proje şaredarî dan meşandin wek niha behsî jî behsî jî kir hevserok dibêjin ku gelek rêyên Dêrikê hatine serrastkirin alî alî zevtê te bigire alî paqijkirinê te bigire alî dayîna çira çirina aliya dawan te bigire wek ku seda borzê rastî jî li dora sedê bi tevayî hatine dayîn Çira hatiye dayîn, daw hatiye dayîn rastî jî xeml û xêzekî pir xweş, xweşik û ciwan li ser seda Borzê hatiye dayîn her wekî taxa Zorava, şare'a 20 ew jî bi temamî çira û înara û daw jî jêr hatiye dayîn. Di plansaziya we de hene jî rastî tevahiya kornîş ya ku li dora Dêrekê digere hemî bikin çira, hemî bikin daw û înare û şare'an zift bikin. Enê rastî jî bi dehan projeyên xizmetguzarî hene, bi dehan projeyên xedemî hene di plansaziya Şaredare gel a bajarê Dêrikê de ne û hewl didin ji niha heta berî sersalê eva projeyan hemî bibin serî. Yanî rastî mirov dikare bi vî awayî behsa behsa projeyên xedemiyê ku şaredare gel a bajarê Dêrikê dide meşandin. Ji xwe her wek Serokê Belediyê jî Birêz Mahar Omer jî bi kurt û kurmancî behsa projeyê xwe kirin, behsa gilî û gazinên miletê li ser we kirin, bersiva wan jî dan û hewl didin ku niha heta serê salê gelek projeyên bi vî rengî li bajarê Dêrikê bide meşandin. Belê diyar gelek gelek spas him ji bo te him jî ji bona kê mêvanê te li ser parvekirina van agahiyên di derbarê kar û xebatên şaredariya bajarê Dêrikê de ji bajarê Dêrikê di bawekî zindî li gel me hazir bû.